lê lê. Selam aleykum kurapê Abizer. We aleykim selam ser çavê min hatî ser serê min jê heta nava gul û sosna. Ser çavê te nav Qet şanî selametî. Ez baş im tu jî baş î? Wele ez baş im min te dît. Ya tu bidî xatirê Xwedê pêxember tu çend roje tu li kê qena xwiyê? Hema ji xwe hinda bû mîna da û derziyê ji xwe piyasê tune. Xwe te got çi çend roj e? Sê çar roj e. Kuro mala te xira nebe çi sê çar roj e neh sal ez zindanê de me hepsa de me Neh sal? me tune qe. Zindan? Hepis. Hepis, zindan. Dînê min îmana min de be topa sedam avê cigera min bikeve pê nehesiya me. He çavê min ji te re bijî birjî înşallah. Xwedê neke çavê te bila nerije. Ê zaf zaf derbasî be. Kura pê Te te got hepis. Ez ê her Neh sal. Belê belê ez ê her me gund erebî gund vira re derbasî bim. Erê ez qurbana te wela ji li vîya erebî me forta ew kî ye forta Îsmaîl çi ye forta wî yê şîn hema ji xwe tê çi ma ji re transît e ji xwe ez ji li vîya seknî me li vîya wî me tu jî hatiye ji xwe bi hev dir herne got wey welleh min nizanbû. Ê baş e tu gund heye gund çi heye. Ya gire gire mala bavê te. Sıkıntı tune. Bi Xwedê hema gund heye maşallah ava Kevserê qet vî cineta baqî ye. Eh. Ê Xwedê bike. Hema Hema çi bêjî, xweşî, silametî, dilxweşî, Ê baş e, milet baş ji e. xwe diçine tirpanê viz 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 giya diçinin. Ê baş e, baş e. Ez ketime heyrê te neketime heyrê xwe wellahî. Wellahî bi Xwedê qey min got tu neh de roj e ma naxuyê. Kurapê Awzer, te got şukur gund tişte tune, milet silamet e. Wele tu ser çavê min ser serê min hatî, gund tişte jî tune ne birayê min. Baş e, baş e. Tişte jî tune, saxî silametî ye. Hah! Wela hate bîra min. Ew kuşkê we şîrwa hebûye û rojê sikitî. Ew diçû derkes. Ah, rehma dê bavê te be. Ew sikitî. Ah. Kursa çima sikitî? Ha çêleka wê sor belek hebûya. Erê. Ji ew ka jî şerjê kirin. Hestû danê, hestû mat qirka wê dan. Ew sikitî. Çêlek çima mir? Wela qe xatiya gozê yanî diya te. Ew çû ber emrê Xwedê kes nebû bidoşe. Û guhanê wî jî qanqiran Kuro girtin. ciya min çima mir? Wellahî bavê te jî Çima ciya min mir? Ba bavê te jî qelq rêzî derbas kir. E, bavê Ji min- ber wî çû emrê Xwedê. E, bavê min çima mir? Ya birayê te hebû ya navê Tevfîq bû Mîrza Mihemed bû. Erê. Ew jî forta jîn lê da. E, Ew ji ber emrê birayê min Xwedê. çima mir? Erê? Wellahî min wî ji te re got. E, ne te hema got silamet e qet tiştek gund tune ka tu çi? Wellahî min jî bîr va kiribû niha rastî hemû baş in, gund tev baş in, selamet in, tek malbata te tenê ne baş e, ayla te. Mala min heye.